Ji bo ku em vê mijarê bi awayekî berfireh nîqaş bikin, niha berpirsê navenda YPG'ê Siyamend Elî bi awayekî zindî li gel me amade ye. Belê birêz Siyamend dema te baş be. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker di van her du rojên dawiyê de êrîşên xwe li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê zêde kiriye. Gelo çi agahî anha di nav destê we de hene û dewleta Tirk bi çi armancî sivîlan û cihê xizmetê dike hedef? Dema te xweş be hemû temaşevan e. Helbet bûyerên ku li doh hatin qewimandin beriya drona û beriya balafirên bê mirov e dewleta Tirk a dagirker li pênc ereba hedef girt her wiha cihê me dijî hewl dan ku bi rêbazên medfeî û hewana êrîşî hinek cihên û bendên Qesedê kirin. Helbet ev berdewamiya hovîtiya dewleta Tirk e li ser herêmê ser esas û armancê qirkirina gelên herêmê û têkbirina projeya netewa demokratîk a ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye damezrandin. Helbet dibînin dewleta Tirk ku firsetekê ji xwe re dibîne, bi taybet mijûlbûna hêzên navnetewî, mijûlbûna ragihandina navnetewî, ragihandina herêmî li bûyerên ku îro di Rojhilata Navîn de têne qewimandin, bi taybet em bêjin şerê Ukrayna û Rûsya, her wiha şerê Xeza û yê ku li navbera Filistînê û Îsraîlê de tê qewimandin. Dewleta Tirk heman tiştî ku îro li gelek ciya tê qewimandin û bi taybet tiştê ku li Xeza dihate qewimandin ku dewleta Tirk qaşo bo gelek şerên wê derê ku bi navê li dijî qanûnên navnetewî ne, li dijî mafê mirova ye. Îro heman tişt em dibînin ku îro li ser gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî tê meşandin û komkujiya li ser gelê sivîl tê meşandin. Di bûyera doh ku hate qewimandin de jî wehaniya şopan ku Piraniya kesên birîndar û şehîd ketine hemî jî ji saziyên medenî ne, hemî jî karmendên saziyan e, hemû jî însanên sivîl in, zarok in, ciwan in û di encamê wan derbên balafirên ê dewleta Tirk de gihane asta şehadetê jiyana xwe ji dest dan. Ev dirûtiya dewleta Tirk a dagirker a ku di herêmê de tê meşandin û hovîtiya wê nake, tenê yek dikare ku vê navê lê bike ku berdewamiya vê hişmendiya ku qirkirinê ye li ser gelê Kurd bi taybet û gelên herêmê bi giştî. Helbet ev kiryarên qirêj ê ku dewleta Tirk pêk tîne yanî ne ne dûr e ku destekdayîna gelek hêzên navnetewî ji bo wê hene ji ber ku ev hêz dibînin ku çawa em bêjin êrîşên wê nake, derbên wê nake li ser saziyên medenî, li ser saziyên sivîl, li ser zaroka, li ser biçûka û vekirina asmanê Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo dewleta Tirk a dagirker û dirûtiya va hêzên navnetewî bi taybet ji ber ku dibînin komkujî li ser vê erdê pêk tîne ema hema heta weke vê deqeyê jî em nabînin ti bersivdayînek, em nabînin ti bertekek li hember dewleta Tirk. Ev tenê yek jêr tê gotin ku dirûtiyekî li hemberî va komkujiya û li hemberî dewleta Tirk. Belê ji xwe em bêjin bi dehan kamp û zindanên çeteyên DAIŞ'ê li herêmê heye. Gelo ev êrîşên dewleta Tirk ên li dijî herêmê bandoreke çawa li xebatên wey dijî DAIŞ'ê dike? Helbet ev bandorê xwe yê neyînî wê li ser hemû xebatên li dijî terorê bin û bi taybet terora DAIŞ'ê. Îro mijûlbûna hêzên me çi di êliyên şer de bin li gel dewleta Tirk a dagirker û heman demê çi li gel vaşanên DAIŞ'ê ên veşartî ku rojane operasyonên me ê hevbeş li gel koalîsyona navnetewî li dijî vaşaneya tê meşandin, heman demê de bi deh hezaran girtiyên DAIŞ'ê ku di dilê hepsên Qesedê de ne, heman demê de di kampên mezin roj û hol ku nêzî 50,000 ji xelkên DAIŞ'ê, malbatên DAIŞ'ê ku di hundirê van kampa de ne, helbet tevgera balafirên şer, tevgera dronên şer li ser asmanê Bakur û Rojhilatê Sûrî û kêmderfetî û îmkanên tevgera şervanên Qesedê û YPG YPJ ji bo kontrolkirina va ciha û bi taybet şerê xwe li dijî va şaneye helbet wê bandorekî neyênî li ser vê vê tekoşînê li hemberî va şaneye bike. Ev tê wateya ku dewleta Tirk a dagirker xurtbûnekê, enerjiyekê dide va şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî da ku careke dî ve xwe nû bikin, xwe vejîn bikin û û êrîşên xwe li ser gelê herêmê zêde bikin. Ev xeteriya mezin a ku niha li ser erda Bakur û Rojhilatê Sûrî ku em her tim jî bi nav dikin û bi wek bombeyên mueqet in pişiya deqê biteqin em nizanin, dewleta Tirk a dagirker hewl dide ku vê bombeyê careke dî nû bike, careke dî em bêjin çirûska wê pêxê û da di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de biteqê. Lê pêwîst e dinya jî gerek vê bizanbe yanî ev xeterî ne tenê ser gelê Kurd e, ne tenê ser gelê herêmê ye, xeteriyekî navnetewî ye, xeteriyekî cîhanî ye, dema ku ev kamp bên teqandin an jî ev heps. Ji bin kontrolê derkevin ev şaneyên taşî ên veşartî ku bi rehet bi azad liv û tevgera xwe û çalakiya xwe li hemberî şervanên azadiyê bikin, helbet wê zirarekî giştî li ser herêmê bike û ser Rojhilata Navîn û ne dûr e jî ku dîsa bûyerên ku çawa 2014 de hatin qewimandin ên li Mûsilê, ên li Kobanê, ên Şingalê bêne dubarekirin. Ji ber wê yekê mesûliyetekî pir mezin e li ser hêzên garantor bi taybet Amerîka û Koalîsyona Navnetewî û Rûsya ku Hedekî ji va kiryarên dewleta Tirk re bê dayîn û tekoşîna me wek şervanên Esedê û YPG'ê û gelên herêmê li hemberî va êrîşa pêwîst e bi fedekarîkî meztir hîn jî berdewam be. Belê, ji xwe di xebatê têkbirina DAIŞ'ê de hûn û hêzên hevpeymana navnetewî hûn hevkarê hev in. Helwesta van hêzan li hemberî van êrîşan hûn çawa dinirxînin? Mixabin helwestên ku ji bo va kiryarên qirêj ê dewleta Tirk heta niha negihaye wê radeya ku karibê bide sekinandin. Çiqas bê ku cî û cîna em dibihîzin em bêjin hinek daxuyanî an jî hinek bersivdayîn ji bo va hêza ji bo va êrîşa tê kirin feqet nagihê wê rêceya ku karibê bide sekinandin. Ji ber wê yekê em vê kêm dibînin bersivdayîna wan a kê an jî helwestê wan a kê li hemberî Êrîşên dewleta dagirker negihaye wê rêjeya ku va êrîşa bê sekinandin. Ji ber wê yekê em vê mesûliyeta herî mezin tavêjin ser milê wan e ki pêwîst e bi erk û wacîbatê xwe re bin. Dervî wênakê em navê wênakê nikarin navekê dî lê bikin ji dervî îxanetê li hemberî şervanên YPG û YPJ û gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî ê ku serkêşê têkbirina DAIŞ'ê li ser asta navnetewî kirin û pêşengtî kirin, alîkarkirina An jî bêdengiya li hemberî va êrîşan tê wateya ku hevkariyekî hevbeş navbera va hêza de hebe. Belê di dawiyê de em dixwazin nas bikin bangawaziyê we û daxwazên we ji gelê herêmê re çi ne? Helbet dewleta Tirk a dagirker bi va kiryarên xwe yên qirêj dixwaze manewiyatê me, dixwaze kar û xebatê me têk bibe, dixwaze saziyê me pûç bike, dixwaze tirs û xofê bixe nav gelê me de. Yanî banga me ev e, em pêwîst e bi vê erdê re girêdayî bin. Tiştê ku me ji 2011 dest pê kiriye heta weke kiriya me ya îro pêwîst e em pê re girêdayî bin û nirxên şoreşê ên ku ev 12 sal pey xwe hiştin pêwîst e em pê xwedî derkevin û em vê jî pir zelal bêjin, dewleta Tirk a dagîrker ji ber ku gihaye rewşa xwe a herî xirab hemû edewat û wesaîlê xwe Xerc kirine, îro ew bi xwe bi diriya teknîkê re va êrîş hat kê, ji ber ku tekoşîna me, şoreşa me gihaye astekî pir bilind û radeyekî pir baş û deriyê serkeftinê di destê gelê me de ye, di destê şervanê me de ye, pêwîst e em hevdu hemû qadên tekoşînê de çi siyasî, çi diplomasî, çi aborî, çi civakî, çi xebatên ciwan e û di serî de li kêleka Hêzên xwe yê leşkerî em kom bibin û em karibin bi van rojên zor û zehmet de em karibin derbas bikin û armancên dewleta Tirk a dagirker têk bibin. Belê, gelek spas berpirsê Navenda Yekîniyên Parastina Gel YPG Siyamend Elî tu tevlî bultena me bû, gelek spas ji bo te.